Welatekê ne bi navê sefîrekî pîroz e î hatiye bi navê Xwedê ji seferê ezmên de hatiye. Menba ji kaniyê ezmên de hatiye. Xelkê gî sergên dizanî kitaba giya serden kir pîroz e î hatiye bi navê Xwedê. Hallelujah. Em huzir in ferîqê mîdya. Eşûr tolî em kê kom bikin. Heger wîn huzir in ez hozir im. Emîn emîn. Hiro em kê ser şanînê. Bima eno wîn dibînin pir kes heye bi îdê şanînê îhtîfal dike hiro em kê ser şanînê denkin. Ez dibêjim ji her kinîsa Kurdî re her dêrek Kurdî re her bawermendekî her kesekî heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye ez vê sibê ser vê menberê de dibêjim cejnê şanînê li we pîroz bê salek mubarek bê salek pîroz bê Yesû el Mesîh husol pirtir bilind bibe pirtir feretir bibe di toxmê heyatê her keskî me sêr dike û her kesekî li vê cî. Xêr em bi îdê şanînê em îhtîfal dikin û îdê şanînê çi ye? Heger em konin bi hevdu re vekin ji Încîlê pîroz ji Încîlê Yuhenna. Încîlê Yuhenna îsahê dew didiyê. Heger em konibin hûn bi hevdu re vekin şûrê Xwedê em bi hevdu re bixwînin. Lenî quwet ne dengkirinê min de quwet di şûrê Xwedê de ye. Emîn? Halleluya. Încîlê Yuhenna îsahê ê dew didiyê. Çîrokek heye Încîl ji me re xeber dide û hedefê vê çîrokê heye, hedefê vê qisetê heye. Dibêje berî Îdê Fisih, Îdê Fisih ekîd ez çi ê yo hîdyo dikim. Lenî berî berî tiştek em zanibin navê xwe Îdil Fisih heye, cem yo hîdyo sol sol navê xwe Îdil Fisih heye û ekîd wan jî qurban diqedimînin û bi rastî em ji ku derê me vê nav bir, me ji ku derê vê teqlîd bir, ekîd ji Tewratê. Lenî Tewrat û Zebûr berî bi hezar sal çêr dikinê, çêr navê Îdil Fisih dikin. Dibêje heger gi te ayet yek bi min re bixwîne û heger gi Încîl ê vê re tine gi ji me re derxin ser şaşê ji kerma bê Încîlê Yuhenna îsahê dew didiyê. Çêr Mesîh dike dibêje berî Fisihê, berî Îdê Fisihê bi çend rojo, bi şeş rojo Yesû hat bajarê Bête'enya, gundek hebî navê gende Bête'enya hebî. Molek li we derê hebî li Bête'enya du xok bîn û birokî gêndiyo. Yesû mucîzok pir mezin çêkir di hundir vê molê de. Bes min re bifikirin Yesû bi vê molê re çi kir? Di vê molê de birokî herd xoka mir, xokek navê gende Maryam bî û xokek din navê gende Merse bî. Û navê lo birokî gêndiyo çi bî? Bi mir bidin û bistînin tamam. Elî Azar di vê molê de Yesû îxtîbarek pir mezin çêkir. Çi kir ex Hemûdê? Birokî gêndiyo Elî Azar mir çor roj kirin tirbê. Piştî çor rojo Yesû el Mesîh hat Elî Azar ji tirbê rakir. Yani ex Hemûdê kefenkirî bî, eywa di tirbê de bî, eywa hûn tu çi dixwazî wextê meri dimrê? Sergirtî bî dîsa erê. Pembe hebî pembe gi tişt hebî miribî. Û Yesû el Mesîh bon Yesû el Mesîh kirin û Yesû el Mesîh hat pîşê tirbê gêndi sekinî pîşê tirbê Elî Azar sekinî eşxasê di Încîl zanin ekîd vê qisat wadihe û vê qisat rin zanin bes ji eşxasê ewel merre ti tê kinîsê elûmê îde dikim piştî çar rojo Yesû el Mesîh li pîşê tirbê Elî Azar sekinî û got Elî Azar birokî Mertse û Meryam ez te re dibêjim derkev derve. Yesû bi kê re we got? Yesû bi kesekî mirî re we got piştî çar roja ortox bîn pêk hatiye. Û heger gi tu vê qisa tu dixwînê dibêje Elî Azar robî ji tirbê derket û li pîşê Yesû el Mesîh sekinî li Mesîh got ana hey fe entum ستحيون أنا هو القيامة والحياة. وهەگەر گیب من ئیمان کە هەگەر گمر ئەزێل ژیانێ ئەبەدی ڕاکەم. وین زانن خێرە؟ لەنی مەسیح ئەو پەیڤێ خودێ ئێ ئەبەدی ئێ ئەزەلیە. ئەشتەڕۆ سەر پەیڤێ خودێ ئەبەدی ئەزەلی دەین دکەم. ئەنەشتەر سەر سەرۆکی دەین دکەم، سەر پێخەمبەرکی دەین دکەم. لێ ئەشتەڕۆ سەر کەسەکی دەین دکەم تەورات و زەبور بەریوارێ بە هەزار ساڵە سەر گەندێ هاتیە میشکردن پێروزە ئیکێوارێ بە ناوێ خودێ چر یەسوع المەسیح دکەن. هیرو vê eser vê şexsiyê ji te re xeber dim. Piştî berê Îdê Fisih bi şeş rojo. Yesû hat malê Meryem û Martha. Û Elîezer piştî ji mirinê robî li wi derê bî. Ji xwe re ji vê qisetê binire û ji xwe re vê qisetê hino min li pişê çavê te hino wek film bê. Yesû hat malê û gendiye û vê kesî mirî jî rûniştiye. Xaka gende navê gende Martha ye şîvê hazir dike. Ax Hemûdê pişê wê ez miş kiriye. Dibêje eşa çêdikirin, diyafê çêdikirin, dikanê serşoşê jî bibîne. Dibêje diyafê çêdikirin Martha Meşgûl bî bi tiştno din çêdikirin. Feroq dişiştin, gi ferûş dikelon çi dikir ez nizanim bes Încîl ji me re xeber dê dibêje Merse diyafê çêdikir. Lê xokê gende Meryem yek hebî nivê gende Meryem bî xokê gende dibêje wextê Yesû rûniştibî û Yesû deyn dikir Meryem ber lingê Yesû rûniştibî û gul Yesû dino. Ne bes weno dibêje kî jî hebî telemîzê Mesîh jî hebîn şogirtê Mesîh jî hebîn. Dibê carekê Meryem çû sekirin Meryem hot Çûye şîşok bîn, vêr dibêjin bînê nerdîn. Raîhete nerdîn. Dibêjî bînxweş yanî. Dibêjî çû wê şîşo honî, wê şîşî bînê honî û dibêjê vê şîşo vekir û dibêjê di lingê Yesûa do, di lingê Yesûa el-Mesîh do ne bes weno û dibêjî hew ber lingê Yesûa rûniştî piştî bîn tê do bi pûrî xwe lingê Mesîh mesihand. Dibêjê wextê Meryem wa kir Bînê hindir tijik e. Meryem teqdîmê qedimon ji Mesîh re bîn hindir tijik kir. Kesek rûniştiye nûvî gindê Yehoweza ye. Şogirtê Yesû el-Mesîh e. Vê re xizmet dike. Tilmîz e. Ji şiyûxo ye, ji telemîzo ye, ji esosê kenîsê ye, ji umîdê kenîsê ye. Û di nav telemîzo de, di nav şogirto de Yehoweza dinirê. Dinirê. Dibêje dana, dibêje. Şûnê vê Meryem, şûnê vê jinkê, vê bîno bi 300 dînar. 300 dînar yanê meeşê amêlkî salekê. Bi 300 dînar Yehowa ze difikirê dibêje ne bi 300 dînar rind bî. Heger gi vê bîn me bifirote û me li fiqaro bela kir. Çiqo fiqarayê jê bixwara. Bes. Încîl ser gindê dibêje heger gi wextê wîn bixwînin o ferîqê mîdya moro mutabia. Dibêje gi tu bixwîne tu here dibêje vê şexsî wextê wa got ne li enî ji fiqaro hez dikir li enî ji pero hez dikir û diz bî. Şogirtê Yesû Mesîh tilmîz bî û diz bî belê ji pero hez dikir ji Mesîh pirtir. Dibêje ne li enî ji fiqaro hez dikir no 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 no. Wa got wî reyê xwe do bes ne li enî ji fiqaro hez dikir. Hîro dixwazim Wekî ez li pîşê du sûret û sekinî bîme eno tu dibêjê nako tu dibêje ax wê ax Hemûdê em nako ser şehnînê deyn dikin. Ez dixwazim ez te re bêjim remzê şehnînê çi ye? Heger gi îkram tune bê di şehnînê do çi manesiyê şehnînê heye? Tu li Meryem şexsiyê Meryem dinirê û tu li şexsiyê Yehoweza dinirê. Meryem li enî îxtîbar kir di malê xwe do. Meryem zonî li enî malê gêndiyo çû bî û Yesû malê gêndiyo çû hewiland. Mirin di heyatê Meryem û Mersa û Elîazar de hebî, lê Mesîh heyatekî ecer da vê malê. Ji ber wê Meryem wextê ber lingê Yesû sekiniye û Yesû deyn dike, dibêje piştî heftok din ez darim ser salîb. Ela fikra kesekî rind fehm nekiribî xêncî Meryem. Wî zanin xêr e? Lenî ber lingê Mesîh rûniştibî dibîst. Ez dixwazim tu min re tekîd ke. Min du mekteb sê mekteb sekirin. Dibêje şexsiyê yekê ne çû ser tirbê Mesîh. Wextê e'lan hat got Meryem ji tirbê robiye, Meryem ne çû. Yanî Meryem înon kiribî Mesîh ke robiye. Ecêb namo, min zanin xêr e? Yanî ber lingê Mesîh rûniştibî fehm kir. Dengkirinê Mesîh fehm kir. Fehm kir Mesîh konê çi bike li vê heyat? Û konê li heyatê din çi bike? Ji ber wê honî cemgên di çi tiştî biha heye dîno ber lingê Mesîh. Mesîh çi kir? Mesîh îkram kir. Û li enî Mesîh dilo zanê bi Yehowa zar got, Heger giwîn ber fiqaro ketine fiqare herdem û herwext li cem wan e. Heger gi dilê we ser fiqara wîn konin bi fiqara hurikin bes ez tim ne li vir im. Lê Meryem fehm kir. Hiro çi ye? El-yewm tekfînî. Hiro, hiro Meryem zanê ez darim ku derê. Meryem fehm kiriye ke çi temen. Ji ber gindiva bidim, çû temenê tewrî biha hûnî dîna ber lingê Mesîh. Heger ge şexsê bawermend, şexsê mu'min zanibê manê şehnînê çi ye di vê heftê de, ne bes em kinc ê xwe kin û îhtîfal kin, no no, di hindir dilê te de, heger ge tu zanibê Mesîh ket Orşelîme çi kir manê min û te vo, tê her tiştekî biha dînî ber lingê Mesîh. Hûra dixwazim ez te re bêjim, li mêkirinê min vê salê, ya Reb dilê me wek dilê Meryem bê, ne wek dilê Yehoweze bê. Texeyel kin Mesîh dayîn dike dibê piştî heftokî din ez kem ser selîb, Yehoweze dibêje, Noko narim bî vê pereno me bi fiqoro belo kirino. Mesîh dibêje ez hatim ser vê erdê û texeyel kin cimaetê rûniştî û telemîzê rûniştine hozir bîn wextê Mesîh Elîazar ji tirbê rakir dîn. Yehoweze difikirê 300 dînar çiqo hesakê pê çêbê? 300 dînar em kon çend pê gund hor bikin? Û bes dilê gindi jî na doxri bî dilê gindi li enî wî dixwest vê pera no bibê ne bifiroto û vê pera wî bibiro. Wew tu dinirê ferq mabênê her dilo çi ye? Wa dixwazim ez tar bêjim her dil di kinîsê Xwedê do jî hene. Dilê Yehoweze jî heye, dilê Meryem jî heye. Dilê Meryem tê ez aşiq im ji dengkirinê Mesîh re. Ez tê manê Mesîh, li enî Mesîh min tehm kir, min fehm kir Mesîh di heyatê min de çi kir. Min fehm kir Mesîh çi ye. Min fehm kir xêra Mesîh hatiye. Dilik jî heye ê dehe sala were wekî Yehoza ê bêjê Neko îcbarî ex hemû de kincê kurmancî li xwe kir rehe bê. Dinê li ku ye û tu li ku ye? Ev qîmetê ê şenînê, qîmetê îkram. Îkram, zanê îkram ez ez tişt cem min bihatir tune ye ev Yesûa dim. Bes Yesûa vê tişt heye ez konibim bi te dim. Ne bes wano gilinê? Meryem tiştekî pir çûçik kir û Meryem xeber neda. Lê Mesîh got, Ez soz didim, ez we'd didim, her derekê Încîl here, ê were dengkirin vê jinkê çi kir. Vê jinkê li defê nexist, vê jinkê li zirnê nexist. Heta tiştek kir. Tiştek di xefe edo kir, be ji hundir dilê xwe dikir. Min zanina heba. Xokê min, birokê min, emîn vê salê, emîn vê salê, heger ge em dûr ketine ji ber lingê Yesûa, em dûr ketine ji hudûrê Yesûa, hûn zanin pir kes heye mu'minîn, Dibêje em teşwîş bîne, em nizanin bi me re çi dibe, em nizanin xêra wan kî dibe, qeraratin xêr hekîm dibin, nezan dibin, mişkile di aîle re çêdibe, em nizanin xêra. Yanî em pir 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 meşgûl in. Em em biftilin wek Meryemê. Em ber lingên Mesîh rê. Û vê sibê dixwazim ez te tejî tu çiqas tiştekî çik bike be ji hundir dilê te de bê, ber çavê Mesîh pir baye. Heger ku tu şûrê îkram, tu ji şehnînê rokê, manesê şehnînê nomînê. Manesê şehnînê nomînê. Û ez dibêjim mil el derê bo mo, wextê Yehowa zedeyn dikir, ez difikirim nisim belkî kes din telemîzon ginda trompe dikir. Denke denke. Tu denke, tu denke. Erê welleh şûrê te dixiriye. Tu zanî papûr ji mêj ene, papûr ne ji cem ene. Yehowa ze ser Mesîh diye û vê roya bes tişt fam nekiriye. Û ez dixwazim ez bêjim heyf vê wextê her kesek bi Mesîh re derbas dike bes te hîn ê te hîn Mesîh tam nekiriye di heyatê xwe de. Te hîn Mesîh di heyatê xwe de tam nekiriye. Emîn? Emîn emîn. Gi te here ayet niha te here ayet niha dibêje Pir kes ji Yehûdiyo, cem'ek mezin, pir milet ji Yehûdiyo, dibêje hatin wi derê. Ne bes me'nê Mesîh. Ez dixwazim tu min re bixwînê, tu şûrê Xwedê binêrê. Ne bes me'nê Mesîh, lê me'nê kê jî? Me'nê Elîazar jî. Milet, pir milet 20. 20 kesik heye piştî çor roj Mesîh ji mirinê rakiriye. Hatin bibînin. Em ser kin Mesîh çû hava rakiriye. Eman, eman vê re pirs kin, Mesîh tu rakir, rast tu rakir? Rast tu mirî bî û çû Mesîh te rakir? Û ne bes wan wekî. Dibêje di navberê hev de deng dikirin, ayet de. Dibê hekî çû Elîezer ki çi bikirano? Ki ji niva bikiştano. Manê çi? Lenî Elîezer, lenî Elîezer bi sebebê Elîezer tolê ayetê tu bixwîne, dibêje pir keso îman kir, Bi sebeb îxtîbarê Elîazar re. Hîro ez dixwazim ez te re bêjim, her kesek ji me heger te îman kiriye, te heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye, Pir şexs ê bi Mesîh îman kin û pir şexs ê ji Mesîh birevin bi sebeb îxtîbarê te. Lanî xêr e. Xelk tê bi te re danî dike dibêje tu xêr e derê kinîsê, xêr e Mesîh te Mesîh îman kir. Ema tu ne fehm bikin Mesîh çi mumeyez e. Ez dixwazim ez te re bêjim îxtîbarê te dê lê xelk ji Mesîh bireve û îxtîbarê te dê lê xelk berva Mesîh were. Elîazar şehde bî. Şehde liqi kir ji karê Mesîh re ser wîladê cedîdê, ser heyotkî nû. Bîra dixwazim ez te re bêjim ehebbe xokê min birokê min wextê xelk li dervo li me dinirê dibêje bervo Mesîh tê lê ji Mesîh direve. Ez ji xwe sid bi we re dayîn dikin ser telefînê, bi me re dayîn dikin ser telefînê zonin in qiçkên Mesîh in lê no. Şoreş devê me dertên xelk zonê em şogirtê Mesîh in lê no. Hel xelk me dibînê dibêje ez dixwazim îxtîbarêtê te bibîsim li ji te direve. Heta eşxas ê ne mu'minîn. Tu pê dihesê xelk te dibêje him wela wek tu wekî berê tu tê û derê tu wekî berê. Şanînê. Awsanna awsanna mubarak el atî bi ismi Rab. Awsanna awsanna mubarak el atî bi ismi Rab. Hûn zanin heba xwestin Elîazar bikujin. Şşş Elîazar em kê çû em kê çû ji Elîazar xelas bin. Hûn zanin xêra Elîazar mişkila ji me re çêkir. Elîazar burhanek heqîqî ye. Elîazar nîşanek û heqîqî ye li pîşê xelkê. Em nikarin înkar bikin. Mesîh rakir ji tirbê û xeber dide. Derê ku derê xeber dide. Dev nakeve ev de. Dibêje em miribîm û Mesîh min rakir. Çiqas xweş e şehnînê de tu berî ku ji aîlê xwe de dest pê bikê. Tu bibêje ez mirîbîm wek Elîazar, ez ruhiyen mirîbîm, ez hindo bîm, ez kûr bîm. Bes Mesîh ez rakir me nikarim înkar bikim. Ne manê dînî min, ne manê dînî te, ne manê meşairê te. Bes heqîqeten Mesîh ez rakirim. Û hîro yek jê kes el vi derê me. Ez ser vê mewduê weaz dikim. Ez jî dibêm Elîazar cesediyen mirî bî, bes ez jî ruhiyen ez mirî bîm. Ez hindo bîm, ez kûr bîm, ez di alemê de bîm, ez di şevreşiyê de bîm û Mesîh ket dilê min û Mesîh ez xeyrandim. Û heger gi Mesîh ez xeyrandim hîro konê te jî bixeyrînê. Wek Elîazar çar roja ji tirbê re kir, konê te jî ji tirbê te xwe kirê, konê te jî te rakê. Ji qehrê te, ji qiswetê te, ji hindobînê te, konê te jî rakê. Bi şûrekê re. Elîazar, derkev derve. Ê min bi şûrekê re di Mehmûdiyê de got, tu îman dikê? Mesîh li wê Xwedê ye. Min got, erê. Tu îman dikê? Încîl peyvê Xwedê ye. Min got, erê. Tu îman dikê rojekê were û Mesîhê me bibe ezmên? Min got, erê. Tu îman dikê karê Mesîh ser selîb kirî mehên te? Erê. Ser îmanê te. Hemû dê kevin em ê te di bin ovê de bêlin. Dê yekî ecar re be. Û ji wê çoxê de min soz dayê heger gi heyatek musteheq hebe li ser vê erdê min laş te re bihîşim. Û heyatê din ewham, ewham, kull el heyat ewham min xeyr Yesûa ewham. Heger gi zewac be, gi eleqet be, gi şixul be, gi nizim çi be, gî wehm e. Deqokê do gî îxtîfa be. Emîn? Emîn, emîn, emîn. Kana çepkê ji Xwedî me re lêxin, ji Xwedî me yê pîroz re. O hallelûya. Ino ya ku mekin, mekin hew hêco ye, musteheq e. Em noko hatin ser şehnînê. Dibêje piştî rojekê we fîl xed bibînin, aya Dawid dibêje fîl xed xelkê ê li wir hazir nebibî, xelkê 20 jî bi xwe re cîranê xwe der gîhonîn û hatin. Hatin sekinîn, dibêje Sauf Nexil dest xwe kirin. Heval ez xwendiye lê min Sauf Nexil dest xwe kirin, yanî wekî van û hevno remzike berê ji padşa re radikirin, okey? Gip kes padşa bato ji padşa radikirin û û pelê darê zeytûnê rakirin û gotin çi? Gotin Awsanna! Awsanna! Artıq Yesûa kê di Orşelîma kef. Bang kirin Awsanna! Awsanna yanî pîroz e î hatiye bi navê Xwedê. Awsanna yanî xelisna. Lenî ser Mesîh ew no rind zanin. Şerîetê rind zanîn ino Mesîh kê were û hewa xelaskar e. E konê we xelas bike. Ji ber wê milet sakîn û elon got Awsanna! Awsanna! Ekîd, ekîd vî Elîazar rakiriye konê me jî rake. Yesû! Xelisna! Xelisna! Mubarak el atî bi ismi Reb. Pîroz e ê hatiye bi navê Xwedê. Pîroz e ê hatiye bi navê Xwedê. Bes ne we, ne bes wenokî. Ne bes wenokî. Heger guwîn bi min re bixwînin. Dibêje wextê ser Mesîh hona hat yozmîşkirin ayet dew nehado dibê şerîetdar ê şerîetê dielmînin û ê mensibit xwe hebîn dibêje pir qeherîn gotin ha ha ne bes Elîazar çû ha ha xelkî dare kinîsê ha xelkê me çû miletê me çû qeherîn û heta noko çiqas eşxas hene ji vê milet diqherin wîn derin kinîsê wî notên cem e. Hah, o milet çi? Û ecib in. Lê bin, bin, binirin, oya dewna, binirin. Dibêje Firîstîno bi hevdu re got, binirin, ha, binirin. Wîn tiştik nakin, tiştik destê we de, o milet gî çi, ha. Tiştî nabe, o milet gî li pê gêndê çi. Wîn zanin xêr milet li pê gêndê çi. Yanî milet di heyatê Mesîh de dî, Mesîh ey tişt dieliman milet di heyatê gêndê de dî. Yanî Mesîh got hez ke, wî hez kir. Mesîh got virra meke, wî vir nekir. Mesîh got mekuje, wî nekuşt. Mesîh qudwê bî. Ne Mesîhê herê hezar kesî bikuje di heyatê xwe de û paşê bêje rehîm be. Ne Mesîhê herê malê xelkê talan bike û bêje tu we meke. Na na tu qudwe ye. Tu qudwe ye. Tê bike paşê tê bielmînê. Lenî xelk ji dengkirinê me naelmê ekter ji dengkirinê no. Şîrî te biqelbîne. Xelk ji dengkirinê me naelimê, qiçkê me ji dengkirinê me naelimê, ekter ji me ji fi'lî me dielimê di mal de. Heger gi bavik bi li wî xwar dibê virra meke û bavikê vir kir, lewkê virra bike. Sa? Bibêjin emîn. Bibêjin emîn. Ji ber wê Mesîh ket Orşelîme û ser Mesîh hat yozmişkirin di pêxember Eşe'ya de. Eşe'ya wînin bîrê min Eşe'ya çiqas wî 53 53 Eşe'ya 53 de çêrê dikê û di Eşe'ya 6 de jî çêrê dikê dibêje ser Mesîh hat yozmişkirin ino wextê Mesîh di Orşelîma kefê Mesîh kê ser Cehş ibnî Eten yanî ser kiri ekê têkefê têkefê ew ê Tek yanî caro kes lê neniştiye û ne bor lê bûye û ne vê kero hotiye şixulandin. Enî remzekî xwe hebû, remzê tewada ino potşe ila kê ser hespê tê keto. Ez ser rumûza deng nakim ekter ekê ser medmûnê şehnînê deng kim wîn kanin herin mol vê tiştê pirtir bixwînin. Ji ber wê dibêje wextê hano cimet hano kî mezin e Pir kes hebîn ji Yûnaniyîn, miletê Yûnan hatin, ayet 20, nefs îshah, ayet 20, di Saha, Ayet 20 dibêje pir kes ji miletê Yûnan hatin û hatin bi telemîza re gotin, gotin em dixwazin mamoste bînin, em dixwazin Yesa bînin, mewduek me xas heye, mobînê me wî bû. Milo kes me nebînê. Dibêje telemîzo çûyî bi Mesîh re got. Lê Mesîh, Mesîh hedîs gî xeyrin, Mesîh mewdû gî xeyrin. Ayet 23. Ayet 23. Binirin Mesîh dibêje çi. Dibêje Mesîh nexwest derkefê bon eşxwestina re denkê lê Mesîh tişt muhimtir got. Mesîh got çi? Spas keke. Dest sax wê. Dibêje Mesîh bi gêndiyar got saet hot Manê li wê însên rûmet bistîne, mecd bistîne. Dibêje bi rastî bi rastî ev war dibêjim heger gi tenê gênim nekefê erdê. Gi tenê gênim nekefê erdê û tê do nemîne ber node. Elfikra. Bi Cema Elezîmê îhtîfal kir. Em ke wînin bîrê xwe Mesîh çû sê rojo di tirbê de ma. Mesîh dibêje heger ge tenê gênim nekefe erdê ber nodê semer nodê. Bi telemîzor dibêje dibêje mil wîn sahî bin mil wîn zekî bin fehm bikin ji dengkirinê me bar dibêjim çi Vê tenê gênim ekê di erdê kefê û wextê di erdê kefê ekê semer pirtir bidê. Ber pirtir ekê bidê. Wextê Mesîh bimrê û rabê wîn jî semerê gêndine piştî ew qisal Mesîh deng kir. Heger teno genim dimrê sinbilik dertê. Û em jî netîcê vê simbilê ne. Netîcê vê genim ê ket erdê, em jî netîcê vê simbilê ne. Bes wanokî paşê bi telemîzar dibêjin şagirtê min, bawermendê min, tilmîzê min. Berê herim ser selîb nesîhok ji min nesîhok heye ji we re. Bes ez dixwazim ez bi we re bêjim. Ayet 25. Ayet 25. Ayet 25 dibêje heger gi kesekî ekê xizmet min kê û ji nefsê xwe hez kir êkê çi bike? Kê hindo bike. Bi şagirtê xwe dibê telemîzor dibêje dibêje bibîsin bibîsin berî herim ez dixwazim ez were cem. Heger gi wî difikirin wîn hatine wîn cem min wîn xizmet dikin manê her kes ji we tiştekî xwe bibê xistakî xwe bibê Musteqbelê qiçkê xwe biemnînê, musteqbelê xwe rûyê pêş de biemnînê. Ez dibêjim, heger gi tu hat te xizmet navê min kir û tu bi nefsê xwe fikirî, tê çi bikê? Tê nefsê xwe hindo bikê. Hev we'de ji Mesîh de. Hev we'de, hev soze ji Mesîh de. Dibêje, Men yuhib nefsehu yehlukha, ve men yebğad nefsehu fî hazel alem yehfizuha île heyat el ebediye. Paşê dibêje, În kane ehed yexdumenî Şûr ji vê wadihtir tune ye. Mesîh me nokoptar digot tu padşa ye, padşa ye, tu padşa ye. Ê biske, biske, biskin. Telemîz, şagirt nû biskinin. Ê pir kes heye xelk bang dike Osanna, Osanna bes tu fehm nekiriye. Pir xelk heye dibêje Haleluya bes fehm nekiriye. Pir xelk heye li pê Mesîh derê bang dike, bang dike bes tu fehm nekiriye. Bes ez dixwazim şûrina heqîqî bi we re bêjim. Heger ku wîn kê xizmet min kin û wîn dixwazin jiyanê ebedî ji we re bin, wîn kê ji min hez kin ji nefsê xwe birtir. Li min binirin, men yetbe'nî, î ki li pê min were, ekê xizmetkar be. Mesîh çû xizmetkar be, li min binirin. Wîn difikirin Mesîh ji nefsê xwe hez kir ji xelkê pirtir. Erê ew no? Erê ew no? No. No. Mesîh hat xwe kir qurban manê kê? Manê min û te va. Bi şagirtar dibêje heger ku wî xwe nekin qurban berî giya manê min paşê manê milet jiyanê ebedî kê ji we re tune hebe. Heger ku wîn difikirin her kesek wîn bi pê min ketine wîn tiştek ji nefsê xwe re xizmet dikin Yuhenna, Butros, Toma, nizam kî, nizam kî xwe fehs ke tu ji xwe re xizmet dikê lê tu ji min re xizmet dikê. Ji nefsê xwe re, ji cî xwe re, ji ritbê xwe re, ji mekanetê xwe wîn ji kê re xizmet dikin? Soz dide, dibêje heger ku wîn tilmîz bin, wîn bi nefsê xwe bifikirin ji min birtir, wîn ê heyatê xwe hindo bikin. Rojek ê were, ê merê, ê eşxaset bawermend Încîl li vir dixwînin hat bîrêgên diya. Rojek ê were, wîn ê li pişên bisekin, wîn bên Mesîh! Mesîh me xizmet te kir! Mesîh me mucîze çêkirin. Dibêje ez ê bêjim ey mel'ûn we manê xwe xizmet dikin ne manê min. Hîro her kenîsok li me sêr dike û her xadêmek li me sêr dike. Hîro di şehnînê de em her kesê xwe muracaa bikin. Tu ji xwe hez dike lê tu ji Mesîh hez dike. Heger ku tu ji Mesîh hez dike bes e bi xwe bifikire. Bes e bi daîreyê rehê xwe bifikire. Bes e bi malê xwe bifikire. Bes e bi qiçkê xwe bifikire. Vê molê me ne muhim e, qiçkê me ne muhim e, musteqbelî me ne muhim e. Bes ez dixwazim ez te re bêjim Mesîh ji bîr neke. Mesîh sozek din dide min û te. Dibêje, Wextê tu ji min hez kê ji nefsê xwe pirtir û tu xizmet qiçkê min kê ji nefsê xwe pirtir, ez dixwazim ez te re bêjim vê xadim yekrimuhu el ab. Bavkê min ê te îkram kê. Mumkin em însan xizmet hev dikin bes tiştekî çik de em panê li hev dixin û gî tişt ji bîr bikin. Bes hûn zanin Mesîh dibêje çi? Heta lew kes te nedî, heta lew kes ji xizmetkar û te îkram nekir, ez we'd didim te, soz didim te, bifkî min kê te îkram kê. Te çiqas nefsê xwe li ser vê erdê şikand, bifkî min kê te îkram kê. Û wextê padşah melik te îkram kê, pir zengîn e melik. Îro dixwazim te bêjim mumkin tu xizmet dikê, tu pê dihesê kes te nabînê. Hev hev we'dê Mesîh. Ez şexsiyen ê vê ayet ji bîrê min nore, jîrkê min hano vê ayet xwend. Her kesik bi dil xizmet dike yekrimuhu el ab. Îkram bike, ê te îkram ke, ê te îkram ke. Mesîh te ji bîr nake. Wextê tu ji dilê xwe de xizmet dike Mesîhê te îkram ke. Bes ez dixwazim ez te re bêjim wek Yesûa dilê Meryem û Elîazar dibî, hanokî dilê min û te dibîne di kinîsê de. Tu çiqas mewhîbê te mekin bê, tu çiqas zanibê deng kê, tu çiqas şodê te hebin, bes heger gi Mesîh dibînê vê dilo ne di xizmetê wî de ye, semahnokê tu bilind bibê. Mustehîl e, semah. Hûn zanin heta lew tu di quncikî çûçik de tu xizmet dikê wek Meryem, te tişt çûçik tenkê kir. Bes Mesîh dibêje, Încîl here ku derê novî vê jinkê ê here. Hîro di şehnînê de çiqas xelk derdikeve şehnînê dibêje, Osanna! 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 Mubarak el-atî Yesû tu melek e, Yesû tu melek e. Mane em îdane nakin. Çiqas şexis heye dibêje Osanna û ji xwe hez dike ji Mesîh pirtir. Çiqas eşxas heye dibêje Osanna xizmet xwe dike ji Mesîh pirtir. În kâne ehed yexdumeni felyetbe'ni heysu ekûn ena hunake eydan yekûnu Waw waw Yesû bovik e bovik xadîmî Gulê ez li ku derê bim xizmetkorê min jî li wir bê ne bes wano În kâne ehed yexdimeni yekrumuhu el ab Wextê em darin xizmet miletê xwe dikin em ne xizmet milet dikin em xizmet Yesû dikin Yanî Yesû vê tişt ber me elime. Wextê kesek bi heqî te şoş dibe û tu gêndo av dike, tu ne wî av dike, tu ji manê Yesûa tu gêndo av dike. Felyetbe'nî. Tu zanê felyetbe'nî li pê rêçê min were. Tu zanê kesek li pê Yesûa here yanî li pê rêçê min were. Her tiştek bi te re çêbê bibêje gi Yesûa bo şûnê min e kê çi bikiro. Di şehnînê de em sozê xwe tecdîd dikin bi Yesûa re, em ehdê xwe ecar dikin bi Yesûa re. Heger gi tiştin heye ez jê bi dûr ketime ez dibêjim ez vedigerim cem te, ez xizmetkor im ji navê te re. Ez xwe re semih nakim vê tişt ez bikim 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 xêr e lenî rojekê werê û ez kê biseknim pîşê te ya Xudan. Ez dixwazim ez te re bêjim xokên birokê min kinîse sûretê Yesûa li pîşê xelkê. Xelk Yesûa nabînê lê min û te dibînê. Û her kes ji me ê temen bidê her kes ji me ê ê bi temen bidê em çi sûret pêş xelkê dikin. Hel Yesûa sûretê hel xelk Yehowa zed me de dibînê lê hel xelk dilê Meryem hundir me de dibînê. Hêvî, hêvî, xwezî û hêvî li wê dilno ê xizmet dikin manê novê Yesûa ne manê tiştek din. Bes. Bes. Xwezî û hêvî tu tê kinîsê tu manê Yesûa tê ne manê kes din. Niyelo ji dilê te ro, niyelo Yesûa bi çi çav li te dinirê. Men yexdumani feyekrimuhu el ab. Wekî çû te îkram ke? Hew zonê kê te çû îkram ke ji min pirtir. Emîn. Êxir niqte Êxir niqte û em bavdiro tesbîh kin her oyet sî oyet 37 ji kerema te bê. Dibêje piştî vê şanînê derbos bîn û milet rokir Awsanna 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 Yesû, Mubarak el-atî bi ismi Rab pîroz e, pîroz e bi navê Xwedê. Bes wextê hot ceddî ye. Nefs milet ê bon dikirê înkar kir. Nefs milet ê bon gêndi dikir. Noko noko em bad berî bi çîçkê. Bon dikirin digot Awsanna, Awsanna, Awsanna. Mesîh înkar kirin. Ayet 37 dibêje. 37. Dibê wa ma'a ennehu kane qed sena'a amamehum ayat haza adeduha. Lo pişê gindî Elî Azar ro kir jê pirtir. Pir mucizet pişê gindî kir dibêje lem ye'minu bihi. Pê îman nekirin. Ho qos hotin ni'metê Xwedê dîn, ho qos hotin mucize dîn, ho hotin destê Xwedê dîn bes pê îman nekirin. Lê vo dêv îman kir bes dil dil dûr bî. Dibêje manê bibe, manê tiştê hatiye yozmîşkirin di kitabê Pêxember Eşe'ya de Ya Reb men seddeqe xeberone kê ji me înan kir û ji kê re belo bî quwetê Xwedê, destê Xwedê. Liheza lem yeqdiru en ye'minu. Hûn zanin xêr e? Li enî bî dîn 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 çavê gêndiyo dî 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 bes dilê xwe hişk kirin. Cumlo ke ya dixwazim ez te re bêjim. Herkî şexs hot şûrê Mesîh 20 û şûrê Mesîh înon nekir, ew şûrê Mesîh bi tiriq bir, weqo çav kûr dibe. Weqo çavê gindi kûr dibe. Xêr e? Yanî deynûnê tînê ser xwe. Xêr e? Dibêje her kesekî ji Mesîh înon neke, Xwedê viran çî derdixîne. Û her şexsek tê kinîsê, solek e, du sol in, sê sol in û gul dengkirinê Mesîh dinê, gulê dinê, gulê dinê, gulê dinê, bes va digere heyatê xwe kevir, deynûnê ser gindi pirtir dibe. Hîn Îblîs gindi kûr dike û dilê xwe ji berê hişktir dibe. Dixwazin te here Încîlê Yuhenna bixwînê, Îsahê Dawidê. Deynûnê tînê ser xwe. Ez têm kinîsê, ez dibîsim Mesîh xeloskor e, ez darim wol ez bon yekî din dikim. Ez dibîsim Mesîh konê min xelos ke, ez darim dîsa heyatê xwe berê. Hûn zanin dibêje çi? Dibêje, Ne ez ê gindi îdo nakim, El Ab, Xwedê wî îdo nake. Lenî Mesîh hot bi novî xwe? No! Mubarek el atî bi ismi Reb, hew ji ber Xwedê ve hot. Peyvê Xwedê ê ebedî, ê ezelî. Û Nizam fîet ku din hebî xêr e îman îmanê xwe îlan nekirin. Û hoş xwe hebin ez xwe sêkê herin Efrîn. Ez xwe sêkê herin mentîqê. Ez xwe sêkê wînkê ji kinîsê vê mecmueyê kinîsê derkefin wînkê herin. Hoş xwe hebin. Binir Încîl dibêje. Ayet 42 binir Încîl dibêje çi? Dibêje lê pir kes ji wan hebîn ji wan wan wê cemaetê îman kirin û mekanetê wan bilind bîn dibêje lem yaterîfû bawermend bîn. Piştekîk bi min re bin piştekîk poştkî xewkê dikê robe tizanê. Dibêje van ez xwestino mu'min bîn Lê çi nakirin? Yanî bi çi rengî? Çi wenê kesek mu'min bê bes e'tîrof nake bi çi rengî? Tirsê dînê, tirsê dînê olîkî no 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 no. Çi noke? Yanî heva ne hikmê ye? Min zanin hercana şeytan ji xwe re me dikenê dibêje no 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 no. No ku daruriyete bibê tu mesîhî ye. Mebe tu mesîhî ye ne darûriya li vê derê. Bibêje ez ê xwe însanetiyê dawa dikim mebêje ez mesîhî me. Bes kê vê virra bi te re got? Îman bîdûn e'lan çi dil îman e? Te bîstiye kesek di Încîl de îman kir û e'lan nekir? Mesîh got heger giwîn hiskit bin kevirê bon kin. Mustehîl e şexsekî îxtîbar kirî û dey neke. Ya ema îxtîbar nekiriye. Dibêje dibêje pir kes ji wan hebûn îman kirin, dibêje bes wan îtîraf nekir bi Mesîh. Wan îmanê xwe înkar kir manê çi? Manê şixulê xwe natên qewitandin. Manê ji malê xwe natên qewitandin îmanê xwe înkar kirin. Hûn zanin sebeb çi bî? Li'ennehum ehabbu mecd-en-nas ekser min mecd Allah. Hûn zanin? Yama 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 kurmanc hatin vê kinîsê. Û derin kinîsê Efrîn û derin kinîsê Heleb û her kesekî li me sêr dike. Ê herin kinîsê, ê herin şûrê Xwedê bibîsin, ti derê kinîsê? No wele. Ez derim îctîmaek li vir heye, ez derim îctîmaê. Bes wîn zanin? Wîn zanin xêr e? Lîlesef lenê em gihîştin zemanekî em hesabê xelkê dikin ji hesabê Xwedê pirtir. Ne hesab dikin, hez dikin. Em hez dikin cirûnî me ke ser me çi bifikirê. Û noko exes noko ê mewduê teknolojiya ê pêş dikeve Facebook heger ge evê tiştî muşareke kim eceb çiqas ecab ke were noko ne muhim e rast e ne rast e bes çiqas ecab ke were Hûn dibînin eşxasin hene ê dertên ser ser vîdeo yanî ne muhim e vîdeoyê min çiqas munasib e ez kê çi ji pişt vê vîdeoyê elmuhim e kê çiqas like wîne Hûn zanin xelkê ser me çi bifikire Muhtewekî tofeh boyêx kes fêdê jê nabîne bes em serkê xelkê bêjê çi. Heger ki xelkê got like like e. Lê Xwedê hela biskin. Wek em layko kum kin paşê Xwedê biskinin û ya me ya me ya me ya me. Eşxas tên nimetê Xwedê tam dikin. Eşxas zanin Yesû Xwedê ye. Zanin Yesû konê wan xelas bike. Zanin heyat vê Yesû tine. Xwe bihemdî. Na wexte. Wextê ke heta evdûyî me ji me rozî dibe. Tu li nîvê evdû e, tu li nîvê Xwedê ye. Neka bi sitê kesek evdûyê der. Qesdê min navê evdû e. Heta xwesiyê min ji min rozî dibe. Heta kolî me dimire. Yanî kolî me bi cars e. Kê te got ev îman e? Kê te got ev îman e? Îmanê nehat şehde liqikirin tu şehde nedê hev çi til îman e. Û lîlesef lîlesef çiqas vê tişt em dibînin. Pir kes heye pir kes heye mesela di rojiyê de pir kes heye di rojiyê de tiştna dikin karna dikin tu nizanî vê kesa bawermend e lê ji alemê û çi dihesibînê hikmê. Rihê pîroz me re got vê tişt deymake. Bes kê te re got wextê te îmanê xwe înkar kir me'an te rihê rihê pîroz vê. Di ku derê de rihê pîroz got îmanê xwe elan meke. Erê derin heye te îrşad dike dibêje me re bes nedibêje şe'deliqê ser heyatê xwe meke. Di şe'nînê de ez dixwazim ez te re bêjim îmanê netê î'tîrafkirin, îmanê netê elankirin çitil îman e. Di tişt hene pir bi tirs Mesîh we gotin. Got, Heger gi kesek li li xwestekê xelkê bigere û kesek ji rozibînê xelkê bigere ji min pirtir, fela yestehiqenî. Got, Heger gi kesekî ji jinekê, ji mêrekî, ji dêkekê, ji birokekî, ji mewalno ji min pirtir hez kir, fela yestehiqenî. Wî zanin xêr e? Biftil bi telemîzar got çi? Men ehebbe nefsehu. Tu li çi digerê? Tu li nefsê xwe digerê? Tu li çi digerê? Tu li bilindbînê xelk bi çi çav li te dinirê lê Xwedê bi çi çav li te dinirê? Îkram û wela. Îkram û wela. Tu bi çi rêk Xwedê îkram dikî û tu bi çi dilgindi xizmet dikî? Îkram û wela. Îro berê em ternîm kirin nav firsendik ji me giştika re ye. Giştika re ji miletê Xwedê, şebê Xwedê giştika re. Berê em destê xwe rakin û Awsanna, Awsanna. Îro her kesek me xwe fehs ke. Dil me ji dê kê dinirê. Îro rîselê min ê ji ferîqê mîdya re jî. Tiştê Xwedê ser dilê te giran dike e'lon ke li nîvê me sekin kî kê sêr ke kî kê sêr neke. E'lon ke. E'lon ke. Meskin xelkê çiqas followînê. No, nizanin? Heger gitkil folloyê xelkê here? Barabas îxtiyar kirin got em Yesûa naxwazin. Çiqo follow nî. Pilatos got wîn çiqas ew dixwazin Hîrodes? Wîn çiqas em sekin kî kê follow pirtir wînê? Mesîh îxtiyar nekirin. Got em yek wekî xwe dixwazin. Yek gur me şairê me here, gur xwestekê dilî me here. Em nixwazin kesek. No no no. Em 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 Yesûa naxwazin. Em vê kesê mucrim, vê Barabas dixwazin. Hîra dixwazin ez tarbêjim. Dilnî Başqasê li me sêr dikin got li ku der e îmanê xwe înkar meke. Mesîh got î ji pîşê xelkê ji min feykê. Ez ê li ezmên ber wî feykim li enî ji min li enî wî zanin li enî bi çavek çûçik li min nerê. Men enkeranî qudam nas enkiruhu fi semawat qudam ebî. Wah tu dibînî vê şûr Ne gerek li mêkirinê min û li mêkirinê te bê, hiro. Ya Reb tu quwet min de ez ku nibim şe'deliqiyê bikim û ez ji ber te ve fey nekim. Ne gerek li mêkirinê me hiro em di şe'nînê de heqîqî bin. Ne gerek li mêkirinê me hiro hano em hesabit xwe hano biftilînin. Em xwe murecea bikin. Heftê tê qiyamê em kî bi qiyamê îhtîfal kin. Em çi digerin? Em nefsê xwe digerin, lê em wekî Meryem her tiştekî biho em îkraman ji navê wî re didin. Em çi dikin? Em li followê xelkê digerin? Em fey dikin. Ence pir kes heye ji me ê Facebook binirin ê 70 80 ê cema kes heye bawermend e 100 kes heye ê postê kinîsê kes muşereke nake xêr e dibêje birokî min dibînê. Min birokî te bîne, te hesabî birokî xwe dike, hesabî Xwedê dike. Wextê te hesabî Xwedê bike, Xwedê teamul ke bi dilî birokî te re. Bes madem te hesabî birokî xwe dike, Xwedê vê re teamul nake. Lenî xêr e, kî cox te birokî xwe ji pişê Xwedê re kir û te Yesa dîno, paşê Xwedê bi dilê gendê re teamul ke. No, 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 ez ji ber Xwedê xwe bi fey nakim. Xelk tiştê pîs dike, bavdor xeber dide. Tu ji ber Yesa bi fey dike. Xelk xwe ser social media teze dike, fey nake. Tu ji ber Yesa bi fey dike. Xelk nesibê dike ji hev di feynokê tu ji ber îmanê xwe fehm dike. Îmanê te tişt pîs li ber te dielmîne? No! Ji ber wê ji îmanê xwe fey meke. Hinek hene bi deynokin înkar dikin û hinek hene bi teserûfetê xwe înkar dikin. Kam pê bisekinin ji kerem we bê. Ferqê tesbîh. Osanna, Osanna. Mubarak el-ati bi ism Rab. Yesû xellisna, Yesû xellisna, Yesû xellisna, Yesû xellisna. Ez hatim we xelos bikim, ez hatim we xelos bikim, ez hatim we xelos bikin. Emîn hona em vê sibê bi hevdirano ternîm dikin. Hona di hindir dilê me de jî ê wextê me dorê zeytûnê rakiriye. Yesû em em elon dikin tu bajarê me jî xelos bike. Tu bi îkram têkefê bajarê me, tu bi qîmet têkefê bajarê me. Çiqas hat vê dorê zeytûnê li mentiqê Efrîn çiqas hat îhanekirin, çiqas hat dizîn, çiqas edem îhtîram jê re hat dînandin. Husal em li me bikin eksî însan we dibêjê eksî însan dinirê. Ya Rab ber çavê te, ber çavê te, ber çavê te, ber çavê te ya Xudan em dibêjin wek em wana remzê selam radikin em lê dikin salê ecer ne wekî xelk dibêjê ne folo ê xelk didê folo ê tu didê ne xelk ser bajarê me dibêjê çi no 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 em elon dikin wek li ezmên Yesû Mesîh wek diket Orşelîme û elon kirin. Û gotin, Pîroz e î hatiye bi navê Xwedê. Em hûr û ke dêrê kinîsê, dêrê kurdî û ke ne ês ê derdorî me, dêrê di kurdî ê derdorî me melûm dikin em dibêjin tu tenkê te hêja ye, tu tenkê te mustehiq e. Em te re bêjin tu pîroz e, tu pîroz e, tu pîroz e. Yanî kes xêncî te mustehiq tune ye. Kes xêncî te pîroz tune ye. Û kes xêncî te nikonê miletê me xelas bike. Azadiyê heqîqî, azadiyê rastî dikonê bi miletê me dê Îsa Mesîh. Dikonê bi miletê me dê. Ko bi şobîne şobîneke ku ruhî şobîneke ku ruhî herca ne musîqa ne ne merod ber direxsê bes merod şûra fehm nake bes no no direxsê bes tişt fehm nekiriye no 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 wextê direxsê ez zonim min fehm kiriye wextê ez hindir dilê xwe dibêjim ez dibêjim emîn xelisna ez zonim ez bon kê dikim emîn yek ji me bi sedî Di du ji me bi hezorî. Ha Încîl wa dibêje ha? Yek ji me bi sedî. Di du ji me bi hezorî. O bi dengê me, bi dilî me, em ji wî re hona stran ruhî, min dilê wî şo bibe. Û her kesekê tûbe bike hev wexta hîn tu gite Mesîh nas nekiriye. Hev wexta tu bêje Mesîh xelisnî. Bê şûr çûçik. Mesîh tişt naxwaze ji ber dilê te vo nêzîk e. Heger gite rehet e, tu westiya ye, tu borgiran e, Ebî saetek deng dikim. Vê şûr vê re bêje, Xelisnî. Eger tu xweş e, min xelos bike, ez Yehowa me. Mesîh tişt din naxwaze. Ya Reb xelisna. Ya Reb xelisna. Emîn. Heta ê ê rûniştine û no gî em kurin min rabin ê pelê zeytûnê ew nexil cema. Emîn. Em bi hevdiro li me kin, em bi hevdiro elan kin. Bism Reb Yesu'al Mesîh. Amîn. Hallelujah. Kohînî bi çefek em hevdu re şewin. Hallelujah. Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş fêrengîn e. Navê Xwedê çiqas şêrîn e, navekî xweş pêrengîn e. Ew Xwedê me baş dimîne, dilê her yekî birîne. Ew Xwedê me baş dimîne, dilê her yekî birîne. Derman dike her birîne. Ew Xwedê me çiqas şê navê Xwedê pir şîrîn e. Çepik û bilînî. Navekî xweş ve rengîn e. Navê Xwedê çiqas şêrîn e. Navekî xweş ve rengîn e. Ew Xwedê me. şêrîn e. Lo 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 dilo çima digirîne. Êşekê mirinê nema dibîne. Lo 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 dilo çima digirîne. Êşekê mirinê nema dibîne. Gul û sîsina ji min re dişîne. Jiyana her demê ji min re dimîne. Gul û sîsina ji min re dişîne. Jiyana her demê ji min re dimîne. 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 Em bi çepik em werin. Werin ji ev hez bikin, ev do hemîz bikin, hezkirina Mesîh ji xelkê re diyar bikin. Werin ji ev hez bikin, ev do hemîz bikin, hezkirina Mesîh ji xelkê re diyar bikin. Hezkirina Xweda da li ser xaçê hilda. Hezkirina riya rast bi gorî nîşan da. Bi gorî nîşan da. Hezkirina Xweda da li ser xaçê hilda. Hezkirina riya rast bi gorî nîşan da. Em bêjin hallêlûya. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji ber çêbûye. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji ber çêbûye. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji ber çêbûye. Xudanê dilovan, destmend û mehrîban, dilnizmî da nîşan, bawerî kir jiyan. Xudanê dilovan, destmend û mehrîban, dilnizmî da nîşan, bawerî kir jiyan. Ew baweriya ji dil ez dike dest û mil, dil dike bax û kul, bar dikin êş û kul, bar dikin êş û kul. Ew baweriya ji dil ez dike dest û mil, dil dike ba û kul, bar dike nê şukir, bar dike nê şukir. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji me çêbûye. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji me çêbûye. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji me çêbûye. Bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, bêjin hallêlûya, rizgarek ji hallêlûya bi hevdira hallêlûya, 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 hallêlû, hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Xwedayê min, mamostayê min, tu padşî padşa li ezmana. Xwedayê min, mamostayê min, tu padşî padşa li ezmana. Û ka em bêjin, ji wî re bêjin, Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Û ka em bêjin, ji wî re bêjin, Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Hallêlûya, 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 hallêlûya. Hallêlûya, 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 hallêlûya. Tu Xwedayê bilindî, Xwedayê heye û ê ku bê. Tu Xwedayê bilindî, Xwedayê heye û ê ku bê. Tu Xwedayê bilindî, Xwedayê heye û ê ku bê. Tu Xwedayê bilindî, Xwedayê heye. Bavêje. Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Bavêjin, wî re bêjin. Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Û hallêlûya, hallêlûya. Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. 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 Û hallêlûya, hallêlûya. Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Hallêlûya, hallêlûya. Hallêlûya, hallêlûya, hallêlûya. Zave zave İsa zave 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 İsa zave Em bûn bûka te İsa Mesih Em bûn bûka te İsa Mesih Zave zave İsa zave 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 İsa zave Em bûn bûka te İsa Mesih Em bûn bûka te İsa Mesih Werin bibînin li ser xaçê Werin bibînin li ser xaçê Ew bû bavê me İsa Mesih Ew bû bavê me İsa Mesih Zave zave İsa zave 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 İsa zave Em bûn bûka te İsa Mesih Em bûn bûka te İsa Mesih Gul û sîsen li cîhanê Gul û sîsen li cîhanê Jiyan ba te ye İsa Mesih Jiyan ba te ye İsa Mesih Gul û sîsen li cîhanê Gul û sîsen li cîhanê Jiyan ba te ye İsa Mesih Jiyan ba te ye İsa Jiyan li ba te ye İsa Jiyan ba te ye İsa Mesih. Jiyan ba te ye İsa Mesih Jiyan ba te ye Kam dengê me jiyan li ba te ye İsa Mesih Jiyan ba te ye İsa Mesih. Jiyan ba te ye İsa Mesih Amin. Amîn, amîn. Ez kê ji birokê me Ebdû xwekê me Xemlîn bixwazim.